Mehek li ser girtina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Ebdirehman Apo ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li devera Efrînê derbas bû û heta niha çarenivîsa wî nehatiye diyarkirin û ji bo diyarkirina çarenivîsa wî û xistina fişarê li ser PYD'ê seknek li Elmanya hat lidarxistin. Şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê sekneke bêdeng li pêşiya Parlamenteya Elmanya li Berlînê ji bo serbestberdana Ebdirehman Apo û xistina fişarê li ser PYD'ê li dar xist. Di çalakiya şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê ku serokê wê jî Siyamend Haco beşdar bû, daxwaz ji aliyên navdewletî hat kirin ku çarenivîsa Ebdirehman Apo were diyarkirin û fişar li ser PYD'ê were kirin ji bo serbestberdana wî. Bona ku Ebdirehman Apo neyê ji bîr kirin û ji bona ku em bînin bîra bîra hevalî wîna û partiya wîna em îro derketine vê seknahan li Berlînê. Li gor zanyariyên ARK'ê ji bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê ku Ebdirehman Apo di zîndaneke PYD'ê li nêzîkî gundê Me'rata yê Efrînê de ye û çekdarên PYD'ê nahêle tu kes seredana wî bike û rewşa wî ji nêzîk ve bibîne û hevjîna wî jî beriya du rojan beşdarî geşta nûçeyên ARK'ê bû û bang li Serokatiya Herêma Kurdistanê her wiha rêxistinên navdewletî kir ku fişarê bixin ser PYD'ê da ku Apo were serbestberdan. Dixwazim Serokê Herêmê Kurdistanê Kek Mesûd te daxwaz ke qene de em zanibin li ku ye, rewşî wî çi ye, nexweş e yan çi ye ez nizanim. Ez dixwazim munazamet te daxwaz kin, munazamet hiqûqî, munazamet dewlî û tiştek hebî cî cî re ye, hevalê gende diş bikara. Ebdirehman Apo di şeva çarê Adarê de ji aliyê dewriyeke çekdarên PYD'ê ve li Efrînê ku navê xwe dikin Asayîşa Rojava hatiye girtin û heta niha çarenivîsa wî nehatiye diyarkirin. Çekdarên PYD'ê di roja girtina Apo de soz ji malbata wî re dabû ku ew ê piştî nîv demjimêrî vegere mala xwe, lê soza PYD'ê derew derket û heta niha Ebdirehman Apo girtiye û venegeriyaye mala xwe û bi tometên cor bi cor tometbar kirine, wekû gotina axaftinên xirab li ser rêveberiya wan di kanalên ragihandinê re û belavkirina nûçeyên nerast li ser siyaseta PYD'ê li Efrînê. Ji bilî girtina endamê Komîteya Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdirehman Apo, li Efrînê gelek kesên din ku piraniya wan endamên heman partiyê ne di zîndanên PYD'ê de ne û hîn cihê wan jî ne diyar in ku di çi zîndanê de ne. Wekû Ehmed Xelîl Sîno ku di 15 meha nihan sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin. Ehmed Osman Seydo ku di pêncê meha yazdan sala 2013 Ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin û hîn çarenivîsa wî jî ne diyar e. Îdrîs Îsmaîl Elo ku di heştê meha yazdan ya heman salê li Efrînê hatiye girtin. Felmez Resûl Osman ku di dehê meha dehan ya sala 2015 ve ji aliyê PYD'ê ve girtiye û hîn çarenivîsa wî jî ne diyar e. Cemal Şêx Îsmaîlzada ku li Efrînê di dehê meha dehan ya heman salê de hatiye girtin. Zekî Mûsa Mûsa ku di yekê meha duwazdan ya 2015 Ji aliyê PYD'ê ve li gundê Basilhaya yê Efrînê hatiye girtin. Rênas Ebdirehman ku PYD'ê di roja heftê meha yekan ya îsal li meydankê girtiye û heta niha çarenivîsa wî jî ne diyar e. Ferhad Mistefa ku serkirdeyê Tevgera Ciwanên Kurd e li Efrînê ku di 22 meha nehan ya 2015 ve û heta niha ji aliyê PYD'ê ve girtiye. Çekdarên ku navê Asayîşa Rojava li xwe dikin yên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji bilî van girtiyên siyasî bi dehan ciwanên Kurd jî li devera Efrînê revandine û tevlî refên çekdarên xwe kirine û xistine beriyên herî pêş yên şer de.